Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser siyaseta Amerîkî û rewşa bajarê Kobanê ez berê xwe dime cem Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî ji Amerîka li gel min e. Doktor Dembaş pirsa berdewam tê kirin ji aliyê tevaya gelê Kurd ve yê Rojavayê Kurdistanê Gelo rast e Amerîka cidî ye di projeya xwe de ji ber li gorî siyaseta wê metirsî di nava xelkê de belav dibe. Di dema niha de jî bi taybetî bêhtir e şirovekarên Kurd dibêjin Kobanê di metirsiyê de ye. Di vir de helwêsta Amerîkî wê bi çi be? Gelo Amerîka wê bêdengiyê dîsa hilbijêre û glopa kesk pêxê? Dema wa û dema benerê xêca baş kak bi taybet wextê însan projekê deyne gerek hertim ber çavê xwe deyne heme metirsiyan. Îro miletê Kurd bi taybet di metirsiyê de ye, di xeterekê de. Dijminê me li dora min e. Çi Tirkiye bê, çi opozisyona Sûrî bê, çi rejîma Beşar Esed bê, çi planê heta Rûsî jî ke îro yê ku bircaliya bêhtir ya rejîma Beşar Beşî. Lê li vê derê çi ji me tê xwestin ke hêza Kurd. Hêza Kurd îro ji me tê xwestin yekîtî, nêzîkbûnek, divê em hundir wê xwe xurt bikin da em karibin li hêjî ava planê hevsitînin. Li gor pirsa te ji ber Amerîka çi dibêjimê, çi dibêjimê vê derê. Amerîka bi taybet planek daniye û hêza Kurd gerek bibe hêzeke bi navê miletê Kurd. Avaha gerek ji bîr nekin, ti cara sist nekin û çiqasî bilezbûn bigihine kalekê ku hê roşandeke Kurdî derxin bi navê miletê Kurd biaxivê di navdewletî de, ev yek ji xalê herî girîng e gerek bisekinin. Ya di dû şer wextê ku dijmin bi dijmin re tê kirin, şer ne bes li derve tê kirin, li hundirû jî tê kirin. Hundirû jî pê gereke bibe paristin. Yanî milet îro wextê ku birçî dibe, wextê ku kahreba nîne, wextê ku av nîne, her yekê şereke di ne dijbonî miletê xwe tenê biparêzê. Gereke ev şerê he wextê milet jiyana wî xweş be, dikare pêşiya dijmin bisekine. Bêhtir bi xurtbûn. Lê Amerîka îro çima didê xuya kirin ke ino lawazî ya wê Tirkî bikeve Kobanê de na ez ne vê baweriyê de me û Tirkî wê nikaribe vê tecawiza ha bike ji bi bes çima îro Amerîka nayê xuya nake gurî ji ber ku îro hilbijartin hene gerek em zanibin Amerîka li hertim jî ke dema wextê ku dikeve wê dema di hilbijartinê de nakokiyê hundir û gelekî ferah dibin siyaseta derve piçekî lawaz dibe. Îro nakokî di nav Partiya Komar de heye li vê derê, ser hilbijartina, ser vê çawa vê wê xwe biparêzin ji vê nexweşiya ha. Îro şerekî gelekî giran di navbera Partiya Komar û Demokrat de heye ser hilbijartina di dema wê de wê kî yê Serokê Amerîka derkeve, wê çawa hilbijartina bimeşînin. Yanî ev nakokiyê di hundirê Amerîka de dihêlê piçekî siyaseta derve piçekî tê dibe bes nakeve wê wefayê de. Li wê çavê xwe bigire ji Tirkiyê xwe ku tecawuzata bike di hundir û de li cihekî ku Amerîka tê de ye. Baş e garantî çi ne doktor? Garantî çi ne ku Amerîka cidî ye di vê proja xwe de ew xalên ku te behs kirî Kurd bibine yek û hêza wan ya taybet hebe tevî nakokiyên Amerîkî yên navxwe lê çavê xwe ji Rojavaya Kurdistanê em bêjin nagirê. Yanî ka ew garantî çi ne di siyaseta Amerîkî de? Garantî dike di ser du wara de xweşik daye xuya kirin Amerîkiya. Ji di warê ramyarî de xweşik daye xuya kirin wextê ku şanda Amerîkî hazir dibe di va dî giftugoyê nav bera hêza Kurd de wextê ku şanda wîna ya ku berpirsyarê Amerîkî yê hundirû de hazir dibe dema ku James Jeffrey di axivê dibe gelek nêzîkbûn dibe û di warê eskerleşkerî de temeyzan serekê feyleqa Amerîkî yê herî giran Ya ku di Rojhilata Navîn de îro hatiye wextê ku bi yekê weke se meselen em ê bêjin Kurd re bi birêz Cenara Mezlûm do Kobanî re dirûnê demeke ku inû piştgirtiya xwe dê xuyakirin yanî ji hêza Kurdî re di hundirû de yanî ji ser du wara de xweşik daye xuyakirin yanî gereke em lê meydênin. Hêza Kurd îro ne dewlet e, ne komar e. Ser de jî kê te dimêzênê yanî namê remyarî, namê leşkerî Amerîka didine xuyakirin û di hemberê dewleta Tirkî de ya NATO wextê ku NATO dewleta wê nêzîk e, berjewendiya wê pê re gelekî xurt e îro yanî têkiliyê wê ne bi Tirkî re digihê 100 milyar dolar îro dewleta di dû ye di NATO de ser vê qasî de jî te dimeyzînî namê Amerîkî xweşik zelal in û beyanî ne yanî. Baş e, baş e doktor. Ev ji aliyê garantî ve. Em niha bêne ser projeya Amerîkî Rojavayê Kurdistanê cidîbûna wê û di heman demê de doza Kurdî li vê projeyê de bi çi rengî ye? Yanî Amerîka. Wê çawa teamulê li gor doza Kurdî bike yan jî Rojhilatê Çemê Feratê bi giştî yek proje ye tê de bes pêkhate weke pêkhateyê beşdarî rêveberiya ku Amerîka dixwazî bike. Mezin projeya Amerîkî ez bawer dikim wextê ku însanê siyasetmedar bê wextê ku xwe meyzênê li pişt li pişt yanî têkiliyê diplomasî Amerîka xweşik daye xuyakirin. Yek jê di projeya wê ne nakokiye bi yanî gelekî nakokiyê dike bi projeya Rûsî re. Projeya Amerîkî di destpêkê de da xuyakirin û ez federalîke Kurdî di vê de de dixwazim ji ber ku û berjewendiya Amerîkî wilo dixwazê. Moxtê ku federalî bê îzin Amerîkî di warê qanûnî de karî li herêmê bimînê. Eva ha di hê di çi de tê xuyakirin? Wextê ku gote hêza Kurd ku yekmîna yanî nêzîkbûne dava dikevê. Şandeke diplomasî, siyasî, îdareke siyasî derkevê bi navê miletê Kurd wextê biaxivê, ev projeya ha wê bêhtir seheltir bibê ku sib wextê têkiliya bi rejîmeke ku berê piştî Beşar Esed wextê ku têkilî pê re tê kirin, Dikarê vê projeyê derxin. Dikarê ew şande ha wextê ku dikin destûra em li Sûrî de wextê ku bê danîn wê karibê şandeke bi navê miletê Kurd, bi navê hêza Kurd ew bi navê herema ku berg geleka bibê federalî bi navê wê bê axiftin. Amerîkî li vê dê xweşik dane xuyakirin projeya Amerîkî yanî gelekan bizanibin Amerîka nayê herkêlî nayê ser mîdya dernaxê ino ev projeya min e û piştre nayê dizelal nakê gerek gereka hêza Kurd va nama xweşik karibê bixwînê. Yanî wextê ku dibêjê te dibêjê dibê şanda te lazim e bibê şanda navê miletê Kurd wextê ku dibê her du hêz gereka hûn dev rûnin du hêz çi ji hêza Kurdî timamî ev her du wextê nêzîkî hev bin hêzê dî jî wê îro wê dem bibin wê alîkariyê pêr bikin. Yanî ev ev namê ha zelal in. Ez ez xwe gelek cara dimînim matmayî ji hêza xwe Kurd wextê ku va tişta tênagihîjê. Yanî ya di duwa gelekî xweşik bizanibin Amerîkî çavnêrê wana di meyzênê di hundir û di wextê ku di meyzênê îro hêza Kurd alîkariyê bi miletê xwe re nake wextê birçî dibe wextê ku kahrebe jê qut kirin wextê av jê tê qut kirin di meyzênê miletê Kurd Ne bavî de pêşgirtiya wê hêzê dikê. Îzin yanî îzan ke Amerîkî jî nema nema sîqetê bi wê hêza xwe dikê. Baş e, baş e doktor. Doktor dixwazim hinekî vegerima paş. Yek ji rêkkeftina Amerîkî Tirkî dema ku Tirkiye operasyona Serêkaniyê li ser dijî Serêkaniyê û Girê Spî encam day, Amerîka û Tirkiye rêkkeftinek kirin ku êdî Tirkiye nema operasyonê encam dê rawestê. Yek ji wan xalan ew bû vekişana hêzên Amerîkî ji tevaya Sûriyê û radestkirina îdareya navçeya Aram bo Tirkiyeyê. Di vir de ew xal egera wê bi hîç şêweyekî nayê ku tefîl bibe. Pirsa te negiham Talî. Doktor, ew yek ji rêkeftina Amerîkî Tirkî dema ku Tirkiye êrîşa Serêkaniyê encam da. Vekişan bû, vekişana hêzên Amerîkî bû ji tevaya Sûriyê û radestkirina îdareya navçeya Aram bo Tirkiye bû. Yanî ev xal wê were tefîlkirin yan jî ew rêkeftin em karin bibêjin çû Amerîka êdî pabendiyê pê nake. Na gag, yanî ew ew xal wextê ku hate derxistin, wextê ku ji îdara Koçka Spî derket, piştî du roja da xuyakirin ku ew şaşitî bû hate kirin. Yanî îdara Amerîkî çi yanî çi Pentagon, Wizareta Derve jikê pevre her du ka da xuyakirin bi namena endirekt got ku ev xal wextê ku ji Koçka Spî derket ne stratîjiya Amerîkiyê di Rojhilata Navîn de û ne jî stratîjiya Amerîkiyê di hundirê Sûrî de. Yanî ev ha xweşik zelalî dane xuyakirin. Heta hineka li vê dê di hundirê Amerîka de di siyasetmedarê Amerîka da xuyakirin yanî endirekt yê Demokrata got ku û evna derket ji ber ku Trump bi yanî Trump bi kesayetiya xwe siyaset û stratîjiya Amerîkî xweşik tê nagihije û heta dîroka mentiqê qe ji kî nizanîbû. Heta yekî carekê nivîsand yekî analîzekî nivîsand ku Trump nizanî eslin dîroka Kurd çi ye. Vê salê piştî ku wextê ku ev biryar derxist û hatin stratejiyê pê re rûniştin û jê re axiftin û ji nû kes dîroka Kurda da xuyakirin, biryara ew hate guhertin. Yanî emeliyên tilê mezên ew axift ew operasyona ku hate kirin û Tirkiye qizincî jê kir hemê tê xuyakirin ji ber ku Amerîka ew Koçka Spî ne Amerîka bi rastî Koçka Spî kete şaşitîkê de. Ez bawer nakim ew şaşitî îro dubare bibe. Baş e. Li vê derê wextê ku Amerîka wextê ku Amerîka. Vê dubare bike, di xalkê de xuya dikin. Ne gon û Tirkî serê dike, Rûsya êdî xizmî dike. Pêşberê sîra yanî nakokî di neqeba Rûsya Amerîka de ne neqeba Tirkîya Amerîka de. Em li vê dê Amerîka ti erebê ji Rûsya re nehêlî ku Sûriya bi bi li gor plana wê bimeşe, stratejîya wê bimeşe nê ji ber ku ew ê bibe gavek ji bonî plana Rûsî di Rojhilata Navîn de xwe bîde bimeşe. Amerîka vê stratejiyê ti car qebûl neke. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebas, şirovekarê Kurd ku ji Amerîka bi min re bûye. Gelek spas ji bo berçavrûniyên te.